Belê sohbeta nav hewşê dest pê dike temaşevanên ezîz ez Mêhdî Mutlu ji bajarê Amedê bi mêvanên wiha rengîn, bi mêvanên xweş, bi mêvanên enerjîk, bi mêvanên ciwan, bi mêvanên lihevhatî ez Mêvanê qeşeng. Li hemberê we me. Dema ku min behsa qeşengî û lihevhatiyê kir, ez bêm qey te hilda ser xwe min ji bo xwe gotibû ez benî. Te ji bo xwe Min ji bo xwe gotibû ne ji bo Ez te. mêvanê xwe yê qeşeng. Tu pîr bûyî tu êdî kal bûyî. Ama karizma ye ha. Erê wala karizma. Niha ê ku hinekî emrê wan derbas dibin. Êdî dertêne ser 40 45 êdî nabêjin wala yaqişiqlî yan jî lihevhatî û qeşeng. Dibên em karîzma ne ew jî xwe xapandinekî ye yanî. Xwazî bêje ama vê meselê jî bêje. Ser çava hatî ser serê min. Ser çav spas. Sebahedîn Xoce mêvanê min ê hewşê bi rastî jî hem wek dostekî hem wek birayekî mezin û hem jî wek muzîksyenekî bi rastî ez jê hez dikim. Yanî li dengê wî guhdarî dikim. Dengek wî mesela hindek deng hene wextê ku qîr dikin xweş e lê ewha dema ku zêde zêde pê de çûn meriv hindek aciz dibe lê dengê wî dengek wek qedîfe ye. Zor spas. Ewha meriv wiha pal de ji aliyekî dengê avê were meriv û dengê Sebahedîn Xoce were me. Hunermendek bajarê Amedê Sebahedîn Xoce. Hiqûqekî min û wî ez dibêjim qey hindek cudatir heye. Heye. Ez xwe wisa dibînim nizanim wisa ye yan na. Rast wisa ye. Destpêka te em bêjin xebatên te yên di medyayê de we çaxê dest te nas dikim. Hê te nû dest pê kiribû û te min jî xistibû mêvanê xwe. Erê. Te ew çax 15 20 salî bû. Te te top dileyst, te gogê dileyst, te top hilda tu hatî stûdyo yanî. Ez ez 20 salî bûm tu jî 15 salî bûyî. Yanî di binê peyva de jî namîne mamoste. İnşallah. Ji ber ku mamoste ye. Ya jê re dibêjin Sebahedîn Xoce. Yanî Xoce bêguman li li Bakurê Kurdistanê na Tirk jî bi xwe jî dibêjin. Yanî mamosteyên ji perwerdekaran dibên Xoce. Lê Sebahedîn Yildiz tu xelkê bajarê Amedê ji Navçeya Bismilê. Tişkî ez xwe binasînim. Eslê min ji Mûşê ye. Ez li Mûşê hatime dinyayê. Çima nabêjî ez Bismilî me? Em hemşerî hev in jî. Serçava hemşerîtiya te ser serê min serçavê min qebûl kir. Lê tu çima nabêjî ez Bismilî me? Ez wî jî bêjim. Eslê xwe Mûşî me. Çimkî tu dizanî ku piştê ku te got ez Bismilî me ez ê pirsim ez bêjim Bismilî Bi çiyê xwe meşhûr in? Bi kerê xwe Şamê meşhûr in lê êdî neman wek wek berê. Ez şeş salî bûm hatim Bismil. Em berê hatin Diyarbekir, navendê Diyarbekir. Qasê sal nîv ma paşê em çûn Bismil û ew sal min dest bi dibistanê kir. Niha Sebahedîn Xoce ya jî em ji Sebahedîn Wek trênê maşallah gelekî dirêj e ez bêjim hema xoce. Xoce xoce kir. Xoce bi qiyafetê xwe û bi cil û bergê xwe, bi axaftinê xwe, bi wê nezaketa xwe bi rastî jî tu gelek ew kî yanî çawa bêjim însanekî wek Ewropayî yî. Zor spas. Lê di bin vê qam û qelefetê de zarokatiyekî çawa heye? Bi rastî Tu zarokek çawa bûyî? Ez zarokekî Baş bûm. Bi rastî zarokatiya min gelek baş derbas û rengîn derbas bû. Em em li kuça mezin bûn. Me me bi leyistikên wê çaxê dileyistin. Û diya min û bavê min jî min hez ji wan dît yanî. Her havîna bavê min me digirt em diçûn Mûşê. Yanî havînên me li Mûşê derbas dibûn. Erê. Hevalên min, pismamên min em hemû pir bûn yanî. Serhed bû, hênik bû, zozan bû. Hênik bû, em çûn me em çûn em bêjin gundê cîran hebû me çû lazûtê wan didizîn. Lazût, lazût. Lazûk çi ye? Gilgil. Aha, gilgila. Em Mûşê jêr bên lazût. Aha. Gundê me jêr lazût, gilgil yanî. Me didizî, îcar danî me agir pê dixist û wek şîşka me darika jî pê re dixist û me sor dikir me dixwar. Xenî wê me ji beşa didizî em. Qe qe xwe yê bostana bi ser we de nehatin yan na? Me zeft nekirin. Hatin em deng kirin em revîn em direvîn. Yani tu ji xwe re dibêjî wala ez ez dizekî zîrek bûm yani. Lê tiştek din tê bîra min, ez gava dibistana seretayî de bûm li Bismil Dikanek hebûn porteqal danî bi kamyona ez wî jî bêjim. Îca darebe hebûn zanî. Darebe wisa hinek destê me te re diçû. Hebû e. Em çûn bi şev me destê xwe te re me porteqala didizî. Xwedê te efû bike. Di vî meha Remezanê de destê xwe veke bêje ya Rebî tu Xwedê min efû bikî. Wisa bû zarokatî bi wî xweş bû. Xweş bû rast e. Lê ê min jî mamê min bi rastî di ew kê me de di memleketê me de ev çîlek hene ku hinek dever dibên tu erd çîlek çîlek. Çîlek erê. Çîlek tune bû îja mamê min li rehma Xwedê lê ewî hanîbû hinek li derê xwe danîbû em şev diketin diziya wan. Îja carek me tê de zaf kir. Kuro got law êwe ye got ez apê we me got werin li derî xin vekin ez ji we re bijim. Me got na walla na. Îlla divê ku dizî be yanî. Dizî xweştir e. Wextê ku dizî nebe tama wî tune ne. Erê walla. Hezar rehmet li mamê min Huseyîn Mutlu. Ew jî şaredarê Norşîn bû. Bi rastî nifşên wiha weke me ne bi şans in. Mal dane li ser înternetê ne kesî nabînin û leystikên wan em bêjin em bêjin çaresen tune yanî li ser înternetê ne. Me leşkê gelek xweş leyst. Erê. Ez benî te xwend, tu bû mamoste, tu bû melim. Tu mamosteyê çi? Yanî yê dibistana seretayî yan? Erê ez mamosteyê dibistana seretayî. Zarok in yanî ew kê te zarok in. Zarok in mendal in em bêjin zarokê biçûk in. Ji te hez dikin yan na? Pir ji min hez dikin. Pir ji min hez dikin. Ji ber ku ez jî ji wan hez dikim. Hinek hinek deng hatine min ji pişta kamera gotin Na walla. Walla ka werin ez soz bidim me werin. Mamosta li me dixe. Lêxistin heye na? Na lêxistin ji xwe nemaye. Lê destpêka mamostetiya min da min xeletî wisa kirin. Rast e. Gava meriv hinkî kamil dibe meriv fehm dike yanî ku ev tiştekî nerast nerast e ku meriv dike. Destê min bi zaroka nakeve. Tekilî tekiliyekî te çawa heye bi zarokê te re? Mesela em bêjin wextê ku mekteb ketine, dibistan ketine betlanê. Tu bêriya wan dikî yan bêrî bêriya zarokê xwe dikî yê polê? Bi rastî jî ez bêriya wan dikim ez ê tişkî mînekek bêjim. Çendî welî zarokek min em ê biketine tatîla semestrê. Erê. Got mamoste bi tirkî dibê ez naxwazim em têkevin tatîlê. Min got çima girî? Got wele ez ê bêriya te bikim. Allah. Got ez ê bêriya te bikim gerê mektebê bikim. Ji ber wî ez naxwazim em têkevin tatîlê. Gelek zarok tên min min hemû dikin em em ji te pir hez dikin. Dê û bavê wan jî zanin viya. Dê û bav jî zane viya baş zane divê ku tu her şev li mala me yî. Behsa te dikin. Wallah mamosteyê baş baş im ji xwe. Û hêje ku meriv destê we jî ramîse lê wallah hindek mamoste hene wextê dikevine bîra min mamosteyê min. Ez ji wan zanim. Tu bawer yeqîn kî xewnê çilekanûnan de jî têne xewna min ez hê jî ji we ditirsim. Rast e wisa ye. Bavo çi lê dam û çi lê xistim we wan li me dida. Ja ê medresa ji xwe ez nekeme navê. Ez nekeme navê. Ê medresê olê pey pey. Ew darê wan dirêj bûne digot. Erê darê darê wan dirêj bû ja her yek navekî li darê xwe danîbû. Ji vî re digot wela eva Zulfîqar e. Ji vî re digot eva eva çova derwêş e. Eva welhasilê wisa Xwedê me efû bike wan jî efû bike. Muzîk muzîka te muzîkekî ecêb e. Ez bala xwe didimê carna tu stranên Tehsîn Taha dibêjî. Di destpêkê de ez aciz dibim, ez dibêm yaw ev çima stranên Tehsîn Taha xera dike? Ji ber ku stayla te yanî şêwaza te şêwazekî cuda ye yanî ê xwe ye, ê xweser e ku dibêjin. Mesela Tehsîn Taha dibê Yarê dilayo Ev Tehsîn Taha ye lê tu wek Sebahedîn Xoce tu kirasekî din lê dikî. Bi rastî ez bersîva te bidim. Gava ez strana dibêjim ez pir zorê nadim xwe ku ez gora xwe bêjim. Wek tu herî firûnekî nan bixwazî yanî ji firûncî dibêjî wela tu dikarî du nanan bidî min a kerem bike xweza perê te nanê min de min wela te ava bixwe. Yanî wisa rehet ji ber xwe ve te dî hinek hene strana dibêjin îja pif didin îja sor dibin mor dibin çavê wan dertê wew. Damarê wan derdikevin. Damar dertên aha ji vir de damar dertên tu gelek aha nerm henûn di dilê xwe de dibêjî. Ez rast im yan ev tespîtek rast e bi ya te? Û her kes wisa dibêje. Ne ku tu tenê yê ku min nas kiribe, yê ku min guhdar kiribe hemû ev şîroveyê dikin. Saet xweş. Îja em çi bikin? Em bêjin Hezar Ehmed li gora Tehsînê Nemir, Tehsîn Taha. Belê. Hunermendê me hêjayê Amêdî bi rastî jî di warê muzîkalîte û di warê zanyarî û hakimiyeta yanî ew desthilata muzîkê de bi rastî jî di di çar parçeyê Kurdistanê de wek Tehsîn Taha nîne. Ez dixwazim tu wiha wek wî dengê xwe yê nerm û wî stîla xwe yê xweş bigirî hema ferdekî ji Tehsîn Taha ji min re bêjî. Erê. Ez jî li kevçiya xwe digerim, nizanim ka kevçiya me ha li vir. Bêrîvanê malwêranê şirînê wey bê xudanê Bêrîvanê malwêranê şirînê wey bê xudanê Her ka te jî bû çi valaye meşka te jî bû çi qetiyaye Her ka te jî bû çi valaye meşka te jî bû çi qetiyaye Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê xudanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê xudanê. Zirka te çi vala ye. Meşka te bo çi qetiyaye. Qetiyaye. Ev navê diya min jî Bêrîvanê ye. Bêrîvan e ji ber ku vê strana hez dikim û navê pîrka min jî Gewre ye ez her du stranan jî pir hez dikim. Carkî min ji xwe re dî Gewre çavê wê reş çavê wê reş û bela ye. Xwe berda nav dilê min e. Saeta te xweş bît mamoste tu her bijî. Min nexwest ez dirêj bikim sohbet xweştir e. Sohbet her xweştir e sohbeta te xweştir e. Zor spas. Her kesê ne wisa ye. Zor spas. Erê. Heta heta çend albûma derxistiye yan albûmên te çend in? Albûmê min li gorî muzîka min, li gorî em bêjin muzîka salane gelek dirêj e. Min zêde albûm çênekir, çend heba çêkir, çar heb albûm min çêkir û çend heb single dibêjin ya tek stran. Klîp milîp wesayre hene ji ber çi min çênekir? Yek ji ber ku ez mamoste bûm qedexetî hebû yanî mamosteyê fermî bûm. Belkî em bêjin me re astengiyê derxin. Lewre zarokê min hebûn. Ev îtirafekî gelek samîmî bû yanî. Lê min tu car dev ji muzîka kurdî berneda. Min li her qadê digot. Ez şahid im. Li her dawetê min digot. Roja heştê ez şahidê vê yekê me ye. Roja heştê ez ê werim şahidî bikim ez. Dev jê berneda. 83 vir ve Li Bakurê Kurdistanê ez muzîka kurdî dikim. Bira bihesibînin hesab cem we û min tu car ji vê helwesta xwe dev jê berneda. Ez vê helwesta xwe. Ku te nas dikin ji xwe bi vê bawer in wek ku min got ez jî şahidiya vê yekê dikim. Xoce tu mesela tu wextê ku bi çavekî nêrîne ji ber ku tu mamosteyî jî xoceyê jî û ji muzîkê hem fêm dikî û tu perwerdekarekî ez pê zanim ku gelek hunermendê kurd e rêzê dine nîşanê şexsiyeta te. Yani kesatiya te. Ez pê bawerim gotinê te jî nayişin. Di vê meha Remezanê de em hinekî geybet bikin yan na? Bikin bikin. Sa xweş e. Wer xweş e. Xweş e xweş. Lê lê hindik yani pir nêşînin. Erê em hinekî dibê çi em hinekî goştê miriya bicûn. Bicûn wisa dibêjin. Rewşa ev tiştê ku li ser navê muzîka kurdî têne kirin tu çawa dibînî? Yani bi rastî Ez li her derê dibêjim muzîka kurdî van demên dawîn de em bêjin du teşe ye, du celebe. Yek muzîka kurdî, yek jî bi zimanê muzîka kurdî, bi zimanê kurdî yanî muzîka bi kurdî heye. Lê her netew, her milet em bêjin hestekî wan ê muzîkê hene. Ya ya kurda jî hene yanî. Bi rastî bi tirkî difikirin û dinivîsin yan jî bi tirkî difikirin û xeber didin. Di vî warî de jî heye, gelek zêde heye. Zimanê me gelek gelek dewlemend e. Zimanê Kurda gelek dewlemend e. Wan zimanê wan, wan em bêjin îdyomên wan ewqa zêde ne, ewqa pir in. Wana bi kar nayînin. Tedî ji tirkî werdigerînin tirkî dibêjin. Stran jî wisa ye. Stran gotinê bi kurdî lê dikin, gotinê bi kurdî lê dikin lê muzîk ne bi kurdî ye. Muzîk ne kurdî ye. ne bi kurdî ye. Yan muzîk ne kurdî ye yan jî gotin gotin ne kurdî ye. Yani gotin jî gotin jî ne bi kurdî ye. Yanî ew ew gotinê ku nivîsandine di çanda kurda de tiştê wisa derbas nebûye. Wisa. Nehatiye jiyandin yanî. Mesela hunermend Mihemed Şêxo eger bixwasta Di sedan kilama bi xwe çêkira û bigota lê em dizanin ku Mehmet Şêxo bi xwe stranan çênekiriye. Yanî êt êt Yusuf Berazî ye, yê Bedirxan Sindî ye, yê Etrûşî ye, yê Emerê Le'lê ye hemî ew ji wan helbestvanên mezin wan. Stranan girtiye û şîrove serê kiriye. Muzîk çê neke. Muzîk wî çê kiriye lê gotin qet yek jî ne wî ne. Basa gotinan dikim. Gotin bi rastî gotin gelek girîng e. Çiqas meqabê kurdî hatine dizîn ya te? Wergerandine tirkî. Ev ya hewceyî lêkolînekî gelek girîng e, mezin e. Lê em bêjin mesela bi tirkî dibêjin kurdîlî hîcazkar. Tiştek din jî mesela gelek hoyrat ku dibên bozlaqên ku niha li ser navê tirkî hatine tomarkirin, wellahî tu lê dinêrî ku meqamê wan kurdî ye. Yanî ne tenê gotinên stranên kurdî hatine dizîn, talankirin û wergerandin, her wisa meqamên kurdî jî hatine dizîn. Yan şopa van gelek girîng e gere meriv bişopîne û wan şopa wan hinda neke. Mala te ava ji bo tevlêbûna te. Estağfurullah. Ez gelek kêfxweş bûm. Sohbetek gelek nerm û germ û kurt û kurmancî bû. Bînerên ezîz xatirê we ji sohbeta li hewşê niha xwesa em ê potporiyekî ji mamosta Sebahedîn ji we guhdarî bikin. Ez jî xatir ji bîneran bixwazim bimîn di xweşiyê de. Ez kuştum, ez kuştum Nesrînê Dilêm dixwaze te bibîne Kulîlka sor û şînê Tesbîr kirim li dînê Tesbîr kirim li dînê Dilêm dixwaze te bibînim Kulîlka sor û şînê Tesbîr kirim li dînê Were were nik min rûnê Dilêm kule bikewinê Eger rojê stene bînim Hemî demal min gêrîne Hemî demal min gêrîne. Eger rojê stene bînim Hemî demal min gêrîne Hemî wextal min gêrîne. Eman dilo eman dilo Derdê yarê tu bi kulo Janê eşqê avê dilo Dil û kezeb te bûn kulo Yar bû gul ez bûm bilbilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Derdê yarê tu bi kulo Canê eşqê avê dilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Derdê yarê tu bi kulo Canê eşqê.